شاعر و ویژوان کرد مامۆستا هەژار di sala 1921 de li Rojhilata Kurdistanê li Mihebatê tê dinê. Navê wî yê rastîn Evdilrehman Şerefkendi ye. Perwerdeya xwe ya ewilî li Mihebatê di medreseya bavê xwe de diqedîne. Paşê ji bo perwerdeyê diçe Tehranê. Hejar hê di zarokatiya xwe de ji bo şoreşa Kurdistanê dixebite. Di sala 1946 de di damezrandina Komara Mihebatê de çalek dixebite. Pêşengiya derxistina rojname û kovarên wekî Helale Niştiman, Hewarê Niştiman û Kurdistanim dike. Piştî têkçûna Komara Mihebat diçe Cemkurê Şêx Mehmûd Berzencî li gel Şêx Letîf Berzencî dimîne. Piştî demek li wir bi awayekî veşarî diçe Bexdayê û li Bexdayê demek katibî û firaxşoyî û gelek karên cûr bi cûr dike. Li wir nexweş dikeve û ji bo tedaviya xwe diçe Lubnanê. Li vir qasê 2 salan di nexweşxaneyê de dimîne û dûre vedgere Bexdayê. Lê dewleta dagirker dev jê bernade û dixwaze wî bigire. Neçar dimîne diçe Rojavayê Kurdistanê û li wir di kovarên weke Ronahî û Hewarê de dinivîsîne. Piştî demek ji wir jî diçe Sovyetê Cem Barzanî û li wir jî li ser xebatên wêjeyê dûr nakeve. Li wir ji ber nexweşiya xwe dîsa demek dirêj li nexweşxaneyek Sovyetê de dimîne. Di sala 1953 de li ser navê ciwanên Kurdan li Bukreşê tevlî civîna ciwanên dunyayê dibe. Di sala 1958 de li gel Mele Mustafa Barzanî vedgera Bakurê Kurdistanê. Herçend saxiya wî rê nede jî ew di nava tekoşîna Kurdistanê de cî digire. Di sala 1908 de vedgera Kurdistana Rojhilat. Di sala 1987 de dibe endamê Enstitûya Kurdî ya Parîsê. Di nav şertên zehmet de 24 berhem da wêjeya Kurdî. Memûzîn vegerand Soranî. Şerefname ji Farsî wergerand Kurdî. Ferhenga Farsî û Kurdî çêkir. Mamoste Hejar di sala 1991 de li bajarê Kerecê yê Îranê çû ser dilovaniya xwe.